Îro li Qamişlo akademîsyenê Kurd Diktor Ferîd Se'dûn çû pêşiya dadgehê, hate mehkemekirin. Rêveberiya Xweser li dijî wî li ser posteke wî di Facebookê de doz vekiriye. Di mehkemê de çi çêbû? Kesên ku di mehkemê de amade bûbûn ji Rûdawê re gotin Hevserokên Desteya Çandinî û Aboriya Rêveberiya Xweser Selman Barûdo û Emel Xizêm li dijî Doktor Ferîd Se'dûn dawe vekirine, gilî kirine yanî. Wan di giliyê xwe de gotine ku Doktor Ferîd Se'dûn nivîsînên xerab li ser wan nivîsandine, ew teşhîr kirine û gotinên ne rast li ser wan gotine. Parêzerê Hevserokên Desteya Çandiniyê jî daxwaz kirine ku Doktor Ferîd Se'dûn bê girtin û 100,000 dolaran weke qerebû bide wan û hemû mesrefên mehkemê jî bide. Çar parêzerên xwebexş ji bo parastina Doktor Ferîd li dadgehê amade bûn, her du aliyan jî gotinên xwe pêşkêş kirin. Li dawiyê dadgehê biryar da ku rûniştin ji bo roja şazdeh vê mehê were paşxistin. Doktor Ferîd Se'dûn akademisyenê Kurd ji Qamişlo li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Dikarî ji min re behs bikî zehmet nebe selametî be berê her tiştî baş bû ku tu sax selîm ji mehkemê derketî. Çi çêbû doktor? Çima mehkeme li te vekirin û çima 100,000 dolarên Amerîkî ji te dixwazin? Dikarî wan peran bidî? Êvar baş, yanî bi rastî vexwendina vê mehkemê di wextekî tê wextekî gelekî yanî aloziyek mezin ji Kurda re tê de heye. Yanî gefên gil Kurda tên xwarin, yanî êrîşên gianeka Kurd li ber wanan in. Yanî ji alî derve de êrîş ser Kurda çêdibin û şereke mezin tê ser Kurda û rêveberî xuyayî mijûl e bi kesayetiyê vê yanî bi kes nave. Li ser çîrokên nan û li ser mazotê û li ser xazê û li ser kahrebê û li ser avê. Yani ev çîrokana hetanî roja îro yani ev pêwîstiyên jiyanê nikarîbin wana çareser bikin. Lê mixabin yanî di qonaxeke wisa de yanî di vê derfeta hanê de gianeke Rojava bi giştî li ber şerekî mezin û geflê tên xwarin ewana nûka yanî vê mehkema hanê vedikin û dixwazin me dadgeh bikin û lêpirsînê li me çêkin yanî me çima Yanî behsa nan kiriye me gotî çima kwalîteya nan ne baş e. Yanî ev bi rastî cihê mixabiniyê ye. Yanî îro dîsa şandin pey me. Ez hatim vexwendin ji bo dadgehê. Bi rastî cihê serbilindayê yanî gelek kesên rewşenbîr û nivîskar û yanî dost û heval me re beşdar bûn. Li wê dekê hetanî beşdarî oda dadgehê jî bûn. Yanî me re derbasî wê dekê ji ber Li ser doza me me got gerek yanî ev mehkema hanê ser ragihandinê jî derket yanî mîdya jî lê beşdar bibe lê nebû. Li wekî di yanî kesên gimer hazir bûn beşdarî mehkemê bûn û tiştekî dî jî yanî gelekî giring bû yanî parêzerên gi xwe dan ber me ewana jî bi deh heba navê xwe nivîsandin lê mehkemê zêdî pênc heba qebûl nekir ji ber wilo jî ê gi hatin nivîsandin di wekaletê de yanî yanî bi rastî ez spasiya wana dikim. Bi şêweyek xwebexş hatin di berxwedaneke yanî di bermetkirin ji bo vê vexwendina hanê ya ji bo vê tuhmeta hanê. Bi rastî tiştekî cê rêzgirtinê bû. Aha, Doktor Ferîd, Doktor, te çi kiriye? Meselen min ew ê wan xwendin te teşhîr kiriye dibêjin, teşhîra wan kiriye û te îhanet kirine. Ew Çi sûcê te çi bûye ku doz li te hatiye vekirin, dawa li te hatiye vekirin? Te çi gotibû? Ev ya gelekî belav bû li ser ragihandinê, yanî gelek jê dijî wêna sekinîn nûna ev ya weke yanî tohmeteke şexsî yanî kesayetî di navbera min û ê wezîr de. Dûr xistin, dixwestin yanî dûr bixin ji pêwîstiyên jinan ê tên xwestin ji vê rêveberiya hanê yanî guwana Yani ew berpirsyarê di ber nanê xelkê de ye. Yani kirin weke yani bêjin ev e qediyeteke şexsî di navbera min û wîna de lê de di hundirê dadgehê de yani û di hundirê faylê de yani di qaxeta qaxeta post postê hatibû nivîsandin li ser nan ew ya bû ag li ser guftugo çêbû yani ag lêpirsîn li ser çêbû vat ev postê hanê li ser rûpela xwe yê. Facebookê nivîsandî û ew posta jî li ser nan yanî di demekê de Wezîrê Çandinê gotibû ez ê li komîteke çêkim ji bo li ser kualîtiya ard bisekine. Min jî postek danî yanî wextê gava gi bixwazin gi nan baş bikin kualîtiya nan baş bikin ewa ne mihtacî yanî komîtekê li ser kualîtiya wî nabisekine pîrka me. Nan li ser destar yanî germê xwe dihêra û dikir ard û nanekî wek zêr ji me re derdixist. Ne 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 min yanî pêwîstî bi kesên navê pispor tune ji bo kualîteya nan baş bin. Hûn karin nan baş bikin. Bi hezarê tonê genim hebûn gerek we yanî bi şêweyeke stratejî bihatana parastin ji salên ziwa re yanî salên ku genim tê tune be ew ya ew germaya jî hat firotin. Yanî gerek wek diponc di yanî gerek ev wezîrek nikarîbû bi erkê xwe re be û ne li gor ji çêk jê tê xwestin karê xwe dikir gerek ewaya îstîqala xwe bide lê mixabin ji ber ewaya jî fêda ku wî natê de hey ji vê wîzareta hanê yanî tiştêk jêr derdikevin wîzaretê berê dest wî nediketin fe ew îstîqala xwe nade gerek yanî berleman meclisa teşrîî yanî wîna bixwaze lêpirsînê û jê bipirse bê te çima yanî nanê milet te nikarîbû nanê milet bi şêweyeke kualîtîke bilind yanî tê jêr amade bike ew lêpirsîn jî çênebû û ne serokê yanî rêveberiyê jî wîna hiltîn û yekî di şûnê de ji ber ev rêveberiya hanê yanî hikûmeta rêveberiyê hatî çêkirin bi şêweyekî tewafuqî yanî çi hizbên ki tê de ne herek wezîrekî xwe pêşkêş dike û ew dibe wezîr. Ji ber ki yanî ne bi şêweyekî em bêjin bi hilbijartina hatine evana bi tewafuqî hatine ji ber wilo jî nikarin wîna bidin alî jî. Her dikevin astengîkê di vê deverê de yanî Li gor wî postê hanê îca kirin dawa kin wala ev ev dawa hanê eva yanî bi erebî dibê qedh û zem û teşîr hersî gotin danîbûn yanî te îhana îdarekê te îhana ê wezîr kiriye te bi xirabî li ser axivî yanî li heta yanî asta dibêjin tu bi xirabî li ser yanî şeref û kerameta wîna axiviye ev tişta rastî tune yanî. Baş e, baş e. Avûkatên wan, parêzerên wan daxwaza pereyekî zêde dikin. 100,000 dolar dikin. Daxwaza girtina te dikin û mesrefê hemû mehkemê û çi lê çêbûye yani lê mesref bûye bidî. Dikarî ev qas pere bidî 100,000 dolar? Kek dibixwîn li cem e yek tê kuştin xwîna wîna 4 milyonê Sûrî ye yanî danûstandina me li vê de kê bi lêra Sûrî ne bi dolar e. Wextê yek tê kuştin min çîrokek got yanî beriya beriya heftîkê pîrekeke hat kuştin em çûn ser dawa wêna me 4 milyonê Sûrî xwîna wêna da û çîrok safî bû yanî yekî bikujî xwîna wîna 4 milyon e. Wextê gavek sexêfeke yanî axaftineke ne durust di heqê yekî dibike Evaya wê qelenê wê ne, wê nerxê wê ne, wê çi qene be 100,000 dolar be. Bi rastî ez matmayî mam wextê gava ke parêzerê wî na doza 100,000 dolar kir û got divê evaya jî bê girtin ya. Aha. Doktor internet qut bû?